Îro em memnûnê hikûmeta Iraqê ne, wekîlê wezîrê bazirganiya Iraqê wezîrê ticara û rêveberê giştî di hemû wezaretê bi xwe re anîn û her wisa rêveberê kompaniya AA Bizûrê di Iraqê û A Bênin Nehrên anîn û mudîrê ziraa Doktor Dureyd hadir bûn. Merema a seredanî bû ji ber ajotina şandina dexlê a cih û genim. Îtîfaq çêbû, îtîfaq çêbû ser aliyata nîve ku ku cih û genim cih li Sayloyê Şingal bigirin û genim li Tilehfer. Me me îqtirah kir niho wê seredana siha teçhîzata ziraîye kin. Înşallah belkî cih hemû kê li vê derê digirin. Û gotin ku saha mubeleta û qîrkirî û nasibandiye me got eva herin belkî Mekteb Reîs Wezera îstîfna ke ji cohtiyarê di me re tînê. Înşallah dexlê wan hemû li Şingalê bête girtin mentûcê wan. Ha girtina a dexlê cih û genim ji cotyara ku mesarîf wê hebin, bengeya di Mûsil wê hebin dirav, tecîzatê ziraî ser gilî û gazinê cotyara û mizar'a hemûkê sekinîn û înşallah wê hemûka çêkin ji me re. Me daxwaza avakirina çêkirina saylo kir ji Wekîl Wezîr ku 6 milyar dinyar jî re divên li soz da me bi zûtirîn weqt çêke û her wisa me gotê tê em nikarin çine bibine ti lehfer û beac dexlê xwe me vê halê me li halê di cotyarê derê dîbê ne te ûn taybetmendiyekê nadine me ji ber vê karîsa bi serê me dî me weke weke halê me li halê xelkê soz da me ku genim bête girtin û sê roj ji ti lehfer ji me re bin ji ber gênim hinek merc û şirût nidwanê di mueqed in ema cih Wel seha Saylo girin û niha şandek bi serperiştiya Wekîlê Wezîr Heytem El Xişalî seredana seha tecîzata ziraîye kirîne. Înşallah wê cih jî hemû gel vê derê wergirin li Şingalê de. Saylo îxtiyar kirin û niha şand wê seredana seha tecîzata ziraîye ke ev cihê quwe cewî ye. Înşallah wê gehne biryarekê ew jî cihê cotyara bigirê.